Arıyorum. Şu anda bana oldu. Serdar! Serdar! Merhaba. هاي مرحبا شوي صافي بس شاي Sabi çeşitli. يا Daha lecem te. كاريزما Tu konsolê me yê Japonya, li van dera tu çimkî yora min girmiş. Japona? Ez ji xwe tu êdî Japonî. Tu çend sal in li Japonyayê? او چند ساله و جرس او سه سه سال از دچن ژاپنیا Sê sal. 2022 حتی نه جرا پنجه يعني Aha. يعني او او پنج اره او جرا پنجه بی سال از شوی Japonya ji ku ket hişê te? کوکت هشه من 2022 از دیار بکری بوم برنامه چتر وکی برنامه سلیقه Aha. سر یوتیوب کانال یا یوتیوب جی هیا Aha. در حق موزیکا کردی ما چند برنامه چت کرن ما شیروه دکرن اجار پاشی روشه که عرفان اکتان بگریا آره. روزنامه مگریا گو سردار پروژه که تو تی ژاپنیا یا نه عینی وسا Aha. شوک چا گو گو تو تی یا نه مگو اری استیم چا از نه از بفرم Ee, هم پاشی تی کتن و پروژه که بو زانینگی های کیوتو هم دعوت کرن وک میوان وک لیکولینر اه. ji bo çar meha Tu wê çarê li Mimar Sinan bûyî. Erê na na min Mimar Sinan Te xilas xilas kiriye. kiribû. 2019 min Mimar Sinan master min xilas Belê. kir. Êdî min karê xwe Ez çendê te dinêrî. bigirim. Valla Du hebin. ne be zehmet ne? Tu şeno be. Gelekî mezin e giran e yani. Wê demê êdî me biryar da ku em meha Nîsanê de 2022 Aha. 22 ya 23 bawerim. Heta wê demê jî müzik net projeyê de. Belê. Wextam çû hefteyekî ji me re gotin ew mamoste yek ku em davet kirî ji me re Marioka profesor e. Aha. Got Serdar te tu etnomüzikolog e, tu çima behsa müzika Kurdî nakî? Tu dikarî tu dikarî yan ne? Got çima nikarim? Cara yekem zanîngeha Kyotoyê wekî semîner ji bo min organize kirin. Aha. û em çûn me derheqê müzika Kurdî ka çi nîne çawa ye wekî kronolojîk me behs kir. Gelek keyfa wan jê re hat. Ew mesela Kurdên Japonya. Belê. Mesela ki piçkî tevlihev e. Yani hin derdor dibêjin ku mesela Tirkên li wê derê Japonan li hemberî Kurdan sor dikin yan jî bixwe nerazbînên xwe nîşan didin. Hinek dibêjin nexêr Japon li hemberî Kurdan piçkî turre ne. Serê civakê piçkî tevlihev e. Tu çi dibînî lora? Mesela çi Yani diyate? rastî gorî siyaseta nava Tirka polîtîka çawa diguhere vê li- vê tesîrê li ser Kurdên wê derê jî dike Aha. mixabin. Japon eger mirov bêjî gelemperî bi Kurdan nas bikin na. Ji ber ku ez dibînim, ez diçim konseran, ez dipirsim. Wexta ser sahnê jî ez yekem ez dipirsim. Yekem pirsa min ew e. Belê. Ji Erika, Erika hevala me ya Japon ew, piyanîst e heman demê de muzîka xwe em bi hev re çê dikin. Belê. Tercümaniya min jî ev dike. Ez jê re dibêjim Erika ka bipirse. Hûn Kurdan nas dikin. Hûn zanin Kurdistan ku ye. Aha. Li ku derê ye. Bawer bike carna yek yan du yan kes nas nake. Belê. Japonên derdora Kurdan ku li Saitamayê dibînin Kawaguchi Warabiyê ew zêde jî aciz bin. Acizbûna xwe jî nîşanî wan didin. Êdî wekî ew e yani diçin geştan aciz dikin Kurdan û diçin marketan ku danûstandinê bikin aciz dikin Kurdan. Li li hemberî vê hiç yani ez bêjim saziyeke Kurdan bi rêxistinbûna Kurdan li wê derê heye? Yani Kurd rastî ew komeleyek heye em bêjin komeleyek hatiye avakirin komeleya dostiya Japon û Kurd. Kurdan. Ku erê têkiliyek wisa heye lê mixabin piştî wan du salan êdî ev jî nikarin karê xwe jî bi rêk û pêk bikin. Ji ber ku Aha. karên hunerî jî dikin. Rojda dawet kirin, Şiwan Perwer dawet Aha, kirin. Belê belê belê. Kawa dawet kirin wekî Seyda Perinçek berî çend mehan dawet kirin lê dîport kirin nekarîn nekarî konsera xwe çê bike ji ber ku biçekî Em ne girûnin. Ah. Germ jî bû. Berî îro germ e min jî ev monta li xwe kir. Defa. Belkî biçekî Bi stylê Japonan tu derketî. Erê. Muga ez biçe. Te master xilas kir, Erê. ha doktorayê dikî? Na min xwast ez doktorayê bikim rastî piştî 2019 min mastera xwe xilas kir. Wekî opera, operayekî İtalî hebû. Aha. Tosca ya Giosimi Puccini. Belê. Kawa Nemir wergêra wê çêkir. Ez dizanim ez şanoger im. Lê lê beşa şano xwendiye. Lê lê. Min salekê perwerda şanoyê xwe stand lê ez ne şanoger. Muzîkjen im lê ew derfetek wisa çêbû ku 2019 em çûn Hollandayê premiyera wê me çêkir. Muzîkal em opera yekê gelek xweş bû bi dengê Kurdî kurdewarî. Çi nuansek heye ku tu dibêjî aha ew tenê Kurd di Kurdî de heye? Deng. Deng. Yani bikarînana qirikî. Çawa deng? Mesela em dikarim bêjin piranî karaktera muzîka Kurdî vokal e. Yani bi deng e. Zêde amûr kêm hebûne. Bilûr heye helbet def hene lê em nizanin hinek ew miletên derdorê me jî wan em bêjin amûran kar tîne. Destxetek nîne da ku em bizanin belê ew Ew amûre a Kurdî ye. Ji xwe me bernamek ser wê jî çêkiribû. Îcar niha ji ber wê jî zêdetir eger kesekî ku lêkolînerekî ser muzîka Kurdî bixebite zêdetir ser dengê vokal yanî deng çawan bi karînana qirikî. Niha mesela muzîka Kurdî ji akademiyê dûr e. Yani akademî neketiye nava muzîka Kurdî. Heye heye kêm e. Kêm e ne têr e gelekî lokal e. Eger hat û karekî berfirehî cûr be cûr akademîk li nava dilê muzîka kurdî bê kirin. Ew ê mesela tiştên ecêmayî derkevin, ew ê tiştên çawa derkevin? Rawîn bawer bike wexta 2016 ez ji bo teza xwe ya master ez çûm Colemêrgê, ji xwe ez Colemêrgî me. Ez her derekê dibêjim. Min got tamam ez ji ez Colemêrgê me ez muzîka Colemêrgê dizanim. Tamam em laja dibêjin strana dibêjin. Ez çûm Paysok, Heyrenok, Berlîn, Kazî, Şeşbendî, Lawje. Mesela ez xwazim vê jî wek mînak bi kurtî bidim. Mesela Şeşbendî û Lawje li herêma Çelê û Colemêrgê, devera Çelê û Colemêrgê zêdetir form e. Belê. Tu çi aliyê gever şemzînan tir gever mir gever heta diheta rizayê vê derê şeşbendî stranên govendê ne. Lê yê çelê stranên rûniştinê ne ên yani navçe bi navçe gund bi gund formê xwe bixwe hene. Acayip yani behre min nekarî ez colemêk de derkevim. Ez tamam ez niha ez wekî lêkolîner jî xwe pênase bikim. Ji xwe tu karê te lêkolîner. Ez colemêrgê Ez ê min got ez ê çawa Colemêrg xilas bikim. Xilas nabe. Her eşîrek nav her eşîrek navxwe de gund bi gund cûr be cûr diguherin. Du gundên Doskîjorya heye. Doskiyên li herêma Geverê de devera Geverê em bêjin Şûkeyê û Kinyaniş. Selîqeya Kinyanişyan zêdetir ser çelê ve diçe. Ser Kinyanişiyatiyê ve diçe. Ew stranê ku em piranî dibêjin. Lê doskiyên nav nav nêzîkî geverê haya wan ji wan tune ye. Belê. Yani selîqe û saft û em bêjin awazê wan Ji hev cuda. Zemar zemar. Zemar. Şîn bêjî şîn. Ee, ku Tirkî ağır cê re dibêjin. Erê. Zemarê jî em dikarin weke formekê di nava muzîka Erê. Kurdî de bicî bikin. Belê. Yani çawa me mesela li aliyê Mehabadê jê re dibêjin lewandine wan. Lewandine wan. Heta şîn aliyê Kirmaşan mûr dibêjin. Ew jî mesela termînolojiyekî di nav muzîka Kurdî de heye derheqê zêmar de. Zêmar di aliyê me Colemêrg de lorandin we lorandin. Ew jî tenê mesela wekî şîn te got Tirk jê re dibêjin axit. Ama Kurd çend navên cûr be cûr lê lê kirin. Şîn dibêjin, zêmar dibêjin. Zêmar dibêjin, lewandine wan dibêjin. Îcar ew hemû Eger wexta çi ji ber ku safta wan jî selîqeya wan jî gorî xwe diguhere. Ji ber vê mirov wek formek jî dikarî di nava muzîka kurdî de pênase bike da ku mirov wexta kesê ku lêkolîn dikin zêmarê jî wek beşekî cuda di nava muzîka kurdî de berê xwe. Stenbol kîjan stranê tîne bîra te tê ji me re lê xiyana? Kîjan stran? Yani tu mesela tê Stenbolê çi rîtm û gotin û bêhtir ber hişê te dikeve? Çawa tu zanî Stenbol cihekî kaos e rastî. Hewl hew e. Belê. Û tenê bajêrekî kaotîk tîne bîra me rastî. Stranek çawa lê kaotîk mirov dikare kaotîk tune. Erê kaotîk tune ez çi bêjim? Bi gîtar? Erê, kêfa te çawa dibêjî? Erê. Ew ama çend deqeyekê. Em çi bêjin gel? Ew ji min re bû sürprîz. Ji bo vê rewşa kaotîk em stranekê nerm nerm bibêjin. Gelekî baş. Narînê û hey narîn hey narîn hey narîn Narînê û hey narîn delalê Narîn kewçiya me û hey narîn hey narîn Narîn kaçiya me û delalê Narînê û hey narîn hey narîn hey narîn Narînê û hey narîn delalê. Spas. Erebî. Ewa em li kuçeyên Stenbolê gelek. Ev jî narînkek bû ha. Erê. Narîn gelekî kibar in, stranên kibar in. Ji vê kaosê de mirov gerek bi. Navê xwe jî diyar e. Erê erê. Narîn in yanî xweş narîn na ji narînbûnê tê. Ji te dî ji ber ku yanî zaravayên me ji hev cuda ne. Ez bêjim devokên me ji hev cuda ne. Gelek stranên ku em lê guhdar dikin lê em yekser di gotinên wan nagihîjin hene. Lê karê ku tu dikî mesela ew çîrok û li ser ez bêjim resteyê rawestîn dike ku meriv îca berê xwe bide ewa wê jî resteyên wê jî tê bigihîje ka çi dibê ewa bêhtir meriv dixe bin bandora çîrok û stayîlê. Erê ji ber ber vê jî ez her stranekî pêşî behsê çîroka wê dikim û berî çend rojan du roj berî niha konsera me de te jî wekî Ew me wek sürprîz ji bo bînerên xwe klîba xwe ya nû Belê, belê. danasîna wê kir. Tiştekî xweş bû. Gelek Yani spas abi. ew- Bala ew- we Rûdawê jî awa we ve jî Erê yekser me hê konsera te xilas nebûbû Rûdawê da. Em ê wekî em dîsa bêjin wek mizgînî em ê roja çarşemê em ê klîba xwe parve bikin û li bendê bimînin. Klîba Klîba me Şekir Axa. Şekir Axa Şenk û Gelekî roja xweş bû. çarşemê li ser hemû platformê ne ser YouTubeê zêdetir dikarin temaşe bikin. Belê. Gelek spas. Ez spasdar Em im. her ji xwe re qehweyekê vexwin. Ê ka kerem. Wextê te hebe. Peki helbet yani ez ji ber ku tenê behsa sahneyê bikim. Li ser sahneyê tu her tim nebe jî carna li piya bî.